Temaşevan hêja di bernameyekê dî de em li pêşberî wan e. Îro bernama me li ser çand û edebiyata kurdî ye. Edebiyata kurdî edebiyateke herî kevnetir ya dinyayê ye. Lê belê hin tiştê wînakî ê nivîskî negihane roja me. Ev tişkî cuda ye. Lê belê ê çanda kurdî ê çandeke qedîm e çunku bêjin li Mezopotamyê bi cih bûye ne û Mezopotamyê cihê wa herî kevnar e û medeniyet û şaristaniya îroyîn ku li dinyayê bela bûye jî li gor agahiyên ku îro dîroknasan bi dest xistine ji vir dest pê kirine. Tesbît û delîla herî mezin jî ew e ku li Girê Miraza ku bi tirkî jê dibêjin Göbekli Tepe di erdnîgariya Kurda de ye û Kurd bi vênekê serfîraz in. Hem weke dewletê Sumerî, Urartu û wanekê jî ku yek behs bênê û weke Med û bêjin dewletê ku an împaratoriyê ku ser navê Kurd e an li erdnîgariya Kurd hatine avakirin. Yanî çandeke kî mezin avakirin. Herî destana mezin jî ku Gilgamiş e wanekê jî li vê axê li vê axa Mezopotamyayê hatiye avakirin. Lê belê heta demekê bêjin ku îslamiyet nav Kurda de belav bûye Musulman Kurd bûne Musulman nû nû edebiyata wan heke ya nivîskî dest pê kiriye. Lê belê minekê ji bîr nekin edebiyata Kurdî ya devkî gelekî bihêz e. Kî dengbêj û çîrokbêj herî zêde em bêjin ew kesê ku delîla vî îşî ne yanî ji ber ku bi awayekî devkî derbasî nivîşê nû bûye. Gelek çîrok, metelok û efsaneyên kurdî hene ku bi devkî derbasî roja me îro bûne. Di va demê dawî de bi hêza û bi hêza cîhazên qeydkirinê ê teknolojîk gelek ji wanekê têne qeydkirin û gelek nivîskarên ku ser va dixebitin wanekê derbasî nivîsê dikin. Lê belê ê ku bi awayekî sirûştî derbasî nivîsê bûne yanî li gorî min her kurdek, her însan ku gobe ez kurd im û ew çand û marîfeta kurdî dilê xwe de hîs bike, Divê herî kêm bixwîne nexwîne belkî xwendinaya kêm be çunku her kurd nikare kurdî bixwîne ji sebebên ku kurd alfabayê neke û di nav çar dewlete hatine parçekirin gelek sebebê dî ê sosyoekonomîk ê psîkolojîk sosyolojîk ê siyasî hene em xwe bibêjin tu çi bê tu çi awî de bê gerek her kurdek di mala wî nekê de sê pirtûkên bingehîn hebin ji bo ku karibê bêje bê ez kurd im ez kurdîtiya xwedî derdikim ez çanda xwedî derdikim yek ji van heke bêguman Pirtûka Melayê Cizîrê Dîwana Wînekê ye ku di asta xwe de di asteke herî bilind de hatiye nivîsin. Erê Wînekê ne bi kurdî bi zimankî em bêjin ê serdesta weke farisî û erebî an tirkî hatiba nivîsandin yan bi osmanî hatiba nivîsandin. Îro belkî di dinyayê de însanekî herî populer belkî ji bo Wînekê UNESCO jî sala Wînekê çêkiribû ku bê sala Melayê Cizîrê hatibana lidarxistin. Însan ku qasî yanî ji hêza edebiyatê ve, tesewufê ve, fîlozofiyê ve, ilmê dînî ve însan ku qasî bilind e ku ew dîvana wî neke yanî bi rêk û pêk hatiye heta roja me îro dibê di mala her kurdekî hebe. Ya dua nivîskarê mezin û alim û zaneyê mezin Ehmedê Xanê ku kitabê nekê Mem û Zîn e. Dibê ev kitab jî ev pirtûk jî di kitabxaneyê di mala her kurdekî de hebe. Yanî ya pêşî ya Melayê Cizîrê dîwana nekê dûvre Mem Zîna Ehmedê Xanê di wir de reçeteya jiyana Kurda û serketiya Kurda bi awayekî eşkere dibêje. Erê di wir de her çiqas çîroka di evîndara bê jî Ehmedê Xanê bi xwe jî di wir de dibêje dibê em heke weke bihaneyekê ji bo ku ez dertê xwe karibim ji we re bêjim. Di wir de ev nexweşiyê ku di nav Kurda de çend sala peyde bûne Yek bi yek reçeta wan ekê nivîsandiye. Wekî e pirtûka siye jî em karin weke ya Feqî Teyran dîwananekê yeke hazir in bêjin tekûz destê me de nîne lê belê ji gotinê devkî hatiye berhevkirin û îro di piyasê de çend kitabî neke hene. Her ê kêm yek ji wan ekê ku bêjin li gora weşanxaneyê yan li gora ku nivîskarênekê li kulîneyê baş bê wek dîwana wî ye weke jiyan û berhemê wî neke bêjin li mala her kurdekî dibê hebe. Ev her sê kes yanî Melayê Cizîrî dîwana wî neke, Ehmedê Xanê Memûzî ne neke û Feqî Têran dîwana yan ke em bêjin di mala her kurdekî weke bêjin di pirtûkanan ke cihê herî sereke de bê û li ber ber çav bê însankî ku mêvanekî wî hat karibe bibîne yanî ne ku li deverkê veşartî de bê û hilandî bê çunku te dikaribê nekê nîşanî mêvanê xwe ke yanî mêvanek hat ew dît yanî ew ji te re weke şerefeke weke em bêjin Te bilind ke negot te biçûçik dike çunku tu li çanda xwe derdikevî. Wek min got her çiqas hûn nikarin bixwînin an jî bêjin weke dîwana Cizîrî piçikî fêhmkirinekê zehmet be çunku bi zimanekê em bêjin ê ilmî hatiye nivîsandin jî dîsa jî li cem we bê carna lêmezên bixwînin. Zarokê xwe re behs kin bê kî ne çi ne ji ku dê çêbûne çi xebat kirine yanî di mêjiyê we de û di mêjiyê zarokê we de. Herî kêm ev her sê kes dibê hebin. Ji bo wênekê wexta em werine demê moderntir bêjin yanî weke helbestê Cegerxwîn an herî kêm weke Cegerxwîn yanî dibê haya însanê jê hebî bê kî ye yanî wî nas bikin. Mesela şaîrekî helqasî mezin di nav Kurda derketiye yanî ew şaîr ku li nav Rûsa derketimane îro weke Tolstoy, Dostoyevskî navdar bê an weke Shakespeare navdar bê lê belê mixabin ji bo ku bi Kurdî nivîsandina û Kurd jî li wan xwedî dernakevin, ev jî kêmayiyeke Kurda ye. Em hêvîdar in ev gotinê me ji we re bi kar werin û tesîrek bandorek we kiribê. Hûn jî herî kêm di demek kin de herin rajin van her sê kitêba herî kêm di pirtûkxaneya xwe de di mala xwe de bi cih bikin û car caran hûn car caran ji zarokê we lê mezînin. Heta bernameyekê dî bimên di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.